Bi peyva wî ye. Peyva dawî ye li ba wî ye. Heçî hûn in. Mûyên serê we jî hemû hejmartî ne. Li vir jî Mesîh dibe welakin wîn jî di vir de dibe mûyan ev peyvek kevin e di zimanê kurdî de. Weteyê wê jî pûr e. Ok fe dibe hevdê pûrê di we ev çend in te bihesibîne gelek in. Dibe ew hemû hejmartî ne yanî giştek hesibandine Xwedê. Yanî Xwedê zanê çend hevde pûrî te hene. Loma netirsin hûn ji gelek çivîkan hêcartir in. Li vir jî bi me re dibe metirsin yek, reqem yek metirsin. Ê dudiyê jî çiqasa yanî hûn dibînin çiqasa hez ji çivîkan dike Xwedan û li wan se dike. Yanî gî bi peyva wî ye. Bi peyva wî yek ji wan ger dibe erdê û sêrê jê dikin û dixwin. Gî bi peyva Xwedan e. Fe li vir jî bi me re dibe wîn ji wan hêcartir in. Yanî hêcartir in weteyê wê ino wertvoll yan jî ew bi almanî bû bi zimanê erebî ino ya jî bi kurdî qîmeta te qîmeta we hîn ji ji çûka pirtir e. Em dikarin wisa bêjin. Ferû dibê tu rûne û bi gulxanê ino qîmetê te ji ê çûka bilindtir e. Çiqasa Xwedê heşt çûka dike, heşt çivîka dike û li wan se dike û gî bi peyva wê yanî çûk wext dema ku tu daviyê tu dikuje tu sêrê jê dike dixwe gî bi peyva Mesîh e ne bi peyva te ye ne bi şatorbînê te ye ne bi tiştekî te ye. Lê dû re jî Mesîh dibe metirse tu ji wan hêcartir e. Tu ji wan yanî qîmetê te ji ê wan bilindtir e. Fetvirda hûrû bibîne Xwedê çiqasa heşte dike, Xwedê çiqasa ji te hez dike, çiqasa dixwaze bi te re be, çiqasa dixwaze bi te re biaxife. Fe dibê tu bi rastî tu wextinê xwe, deminê xwe pêdê Mesîh yan jî pêd Xwedê eger tu ne Mesîhî ye pêd Xwedê ban Xwedê ki bê riyê rast pîşê me bike, bê eger Mesîh rast e Mesîh pîşê me bike û tê bibîne çikê bi te re çê bibe. Metirse hûrû Mesîh te re dibe tu ji Çivîkan hêcartir e. Fe ev gelek tiştekî qenc û baş e û em zanin û Xwedê ew vê dinyê gî îdare dike û dimeşîne û der wî ev dinya gî çê kir. Fe dibê em guhê xwe biçekî bi ser wî de ne timî dû tiştê vala kevin û ciyana xwe wisa vala vala derbas kin. Fe Xwedan gelek ji te hez dike û eger tu dixwazê pirtûka pîroz bixwînê ava ye. Dikanê ji min re serxas ser prîvat bişînê û ez ê kanibim pirtûkek pirtûkekê ji te re vê pere bişînim bo te mal tê kanibe ji xwe re bixwîne bi zimanê erebî heye farisî heye tirkî heye kurdî jî heye yê kanê kurdî bixwîne em ê sekin jê re. Erê zor spas ji te re.